Tevî dorpêç û êrîşan li dijî taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê jî xwendekarên her du taxan îro ezmûnên nîvê salê pêşkêş kirin. Li gorî agahiya nêzîkî 3025 xwendekar beşdarî ezmûnan bûn. Me dest pê kiriye. Tevlî li gorî yanî rûmî vê şer û pevçûnê li ser taxên Eşrefî û Şêx Mexsûd û Benîzê çêdibin. Ev cara duyem çêdibe zaten û di her du caran de jî biryar derket em hinekî dibistan û betlane bikin ji ber rewşên ewlekariyê yanê. Rûmî vê zirûfê di heyî dorpêçkirinê taxê û kerebê bernadin cem hewaretê mazû tune ye û serma ye. Xwendekarin me hînê berdewam dikin. Aniha nêzî 3025 xwendekar dest bi testê xwe kirine û hên jî ê berdewam bikin hetanî 15 mehê. Û em hêvîdar in cîhetê di manî bi vê meselê re bin, vê dorpêçkirinê ser taxê rakin. Ji ber ku em jî beşik ji tax in, ji taxê di Helebê ne. Em naxwazin tiştên wilo mesela şer û pevçûn navberê me de çêbin, em bangê aşîtiyê û demokrasiyê dikin.